Belê. Belê Dildar, niha em li gundê Qesirkê ne. Gundê Qesirkê dikevîte rojavayê senterê qeza Şingalê yê ku dihîne pêr ji layê hêzên pêşmergeyê ve hatiye kontrolkirin. Di vê de vî gundî de çekdarên DAIŞ mabûn hêşta xwe veşartibûn. Ne rîbirîbûyê pêşmerge bûbûn ne jî şiyan xwe baz biden. Xwe yanî revin. Li vêrê çekdarekê DAIŞ niha emîrekê wan a hatiye kuştin û digel çend çekdarên dîtir. Ev cihê em lê termê çekdarekê DAIŞ lê ye û digel tirimbêleka wan a ji layê du fewcên pêşmergên fermanda Şingalê ve hatine tirimbêl hatiye dest bi ser de girtin. Ev e jî termê Yek ji emîrên çekdarê DAIŞ'e navê wî Ebû Xeter e. Ebû Xeter naveke di pişt tirimbêla vê seyarê jî ev seyare çi cûrê seyarê ye? Land Rover e. Navê emîrî jî tê de hatiye nivîsandin. Belê bi rastî min divêt ez vê rûydanê yan jî vê hêrişa pêşmergey û Serdadgirtina wan a bi van çekdarên DAIŞ ji layê Mam Berekat Amir Fewcê heft yê fermanda Pêşmergê Şingalê ez guhdarî bikem. Mam Berekat bo bînerên me bêje ev rûdane çawa bû? Wela em hatine vêrê em mehwerê digel cenabê Seyday Serbaz Foca heft û Foca neh. Vêca bi rastî ev der hemû DAIŞ bûn. Em hatin ewane baz dan û bi telqa cemaetêd me ketine dû de yek ji cemaetêd Foca neh Kete dû vî de ev kete vê xurfê de rimane kêşa da pê ve da her dor nêva yek re çûn ser danî. Hevalê wî dijî baz da ve sê tarmid wan dî jî kil vê odê de ne yanî teqrîben çar tarmid wan nuh li vêrê de mewcûd in. Û ev mesîrê DAIŞ hemwê ye heçê bi dide însanetiyê sekinî ev mesîrê wî ye. Û û yeîş yeîş Serok Mesûd Barzanî. Her bijî her bijî Kurdistan. A belê. Vêrê gundê Qesirkê ye? Belê eva gundê Qesirkê ye û eva endamekî me jî ka gel me ye, endamekî fermandê ye, fermanda Şingalê Kak Ezîz Ebdo ye. Teb'en bi mişareka wî û bi harîkariya wî em şiyan vê mintiqê hemû bijwîn bikin ji DAIŞ. Ev rêdane keng saet çend bûye? Wela eva berî dohî, dohî bû, dohî êvarî bû. Doh bû, dohî bû. Belê, a dohî bi şev cemaetên me mudahema van mala kir. Vêca hindek tê de mabûn, yê baz dayîn, baz dan yê dî kuştin. Eva tarmeke û sê tarm li dera hene. Eva hemereke wan e ya emîrekî şêd wan bû cî de hêla me anî. Hawinek hêlan me anî û gelek etad hêlan me anî. A. Hawinek jî we dest bi ser de. Mewcûd e ew ji her ya DAIŞ bû. A. Belê çend çekên çekdarên DAIŞ jî dest bi ser de hatiye girtin. Min divêt ez hinekê tirimbêlê hinekê ez tirimbêlê bisewrînim. Ew tirimbêla çekdarên DAIŞ ya ku pêşmergey dest bi ser de girtî. Eger piçekê harîkariya me bikin ew nivîsînên çekdarên DAIŞ li ser nivîsay eger Kamîraman harî me biketin nivîsînek li ser wê heye. Bes eger harîkariya wêne ev e. Ebû Xeter Emîr Emîr El Zubêdî El Muraceb. Belê ev e navê Ebû Xeter navê wî kesê ye ev vî emîrê ye hatiye kuştin yê berî nûke wênê wî dîtî û ev e jî pila wî ye diyar e yan Emîr El Zubêdî El Meracib ev e dihî şev eger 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 em di nav tirimbêla çekdarên DAIŞ'ê nav de jî em bibînîn ka ev e wênên nav Tirimbêla Ebû Xeter e. Diyar e belê. Min divêtin ez ji Mam Berekatî pirsiyarekê bikem. Hîn dibêjin hîn di van zîliyet he de bûn yan jî girê te yê di binê çiyayê Şingalê. Belê. Belê. Em li Qizilkendê bûn û em li Gabara bûn. Me xwe berda em hatin dehşil vê rê de. Eve çi debeyê tê de? Eva eva gaz wayla. Aha. Belê gaz wayla. Belê dibêjin eve gaz wele ye çû hindî keyfa pêşmergan ya hatiye. Ev debê gaz wele îna ye senterê Şingalê da bikene tirimbêlê da pişên careka dî bibene nav senterî da ew dibêjin em dixwazîn vê tirimbêlê Alay Kurdistanê jî ê ser bilind kirî bêguman biben senterê qeza Şingalê bîn û ben wek keyfek wek bo şûlê xwe da ku bi nîşa xelkî biden ku şikestina DAIŞ bi çavê xwe bibînin. Dildar dê vegerim defteve. Belê.